پروسەیا veguhestina koçberên serêkaniyê ji dibistanan bo kampê hat destpêkirin û birîna koçberiya wan ji nû vevebû. Careke din tiştên xwe yên pêwîst dan hev û barkirin. Koçber naxwazin biçin kampê ji ber ku li wir xizmetguzarî ne bi dilê wa ye. Lêmana wan di dibistanan de jî astengiyê li ber 19,000 xwendekarên bajarê Hesekê çê dike û piraniya wan ji xwendinê bêpar dihêle. Av zahmeti, kerebet tunneyi, û îşedna zahmeti, û rê tunneyi, xême germ, xême sê mizöp çamî de ma têra me dike, em heş külfetin, em tê rûnê têra me nake. Yani têra me ebe nake. Em ji hesaba xwaz wedعê Kurda bibîn. Milletê Arab darûtê ras el aynê dercem çetawtê. Êma em Kurd tenê li vir em hasir. Bes. Malê me kuşbir hala em bû me vê halê. Kesek ihtirafê me nak. والله انا عايز كاس احترافي مناك نا حزابي كردي نا انا كسر روكي مدي نا انا اداره ذاتي والله ربنا يحوج اسوي ذلك. کامپ li navçeya Tilaê 6 کیلومتران ji navenda bajarê Hesekê dûr e. Bi vê malbatê re me mal bar kir û em diçin kampê. Ev otomobêla veguhestina kelûpel û malbateke 8 kesî ye. Ji dibistanê ji bo kampê têne veguhestin. Li gorî ku ew dibêjin û ez jî bi we re dibînim. Rêya koçberiyê gelekî zehmet e. 2014 داعش قد قتال المكر قلت دائما قش خراكر Dirê de behsa serêkanî û xweşikbûna wî bajarî ye. Bîranîn û çîrokên xwe ji me re gotin. Lêkeziyên dîrokê şaş hatin hûnandin û mal û milkê xelkê ji wan hatin standin. Kamp ev e derdora 700 kon hatine amadekirin. Biryare li gorî rûbera hatiye destnîşankirin hejmara konan bigihêje 10,660 konî. Proseya veguhestina wan jî li ser çend qonaxan dibe ku di qonaxa yekem de derdora 405 kesî ye û îro sê dibistan vala bûn. خروج الدخول إلى المخيم متاحة للنازحين ليس مخيم. چونو هاتن li kampê wê normal be. Kampek vekiriye weke taxeke bajêr e. Navendeke tenduristiyê heye û em duyê din jî hazir dikin. Wê sê xwendingeh jî bêne avakirin. Rêveberiya xweser wê xwarinê peyda bike. النظام الغذائي راح تدعم الإدارة الذاتية بجهودها. Dema ku xelkên serêkaniyê ji ber şerê Tirkiye reviyan û koçberî Hesekê bûn, kampa Wasûkanî ji wara hat vekirin. Lê hejmara nişteciyên wê 12,000 derbas kir û êdî nema têra xelkê kir. Di nava 68 dibistan û 12 navendan de bicî bibûn. Lê niha wê tevaya wan li vir bêne kom kirin. Dibe ku rojekê ji rojan vegerin. Vivian Fettah Rûda û kampa serêkaniyê li Hesekê.